Temaşevanê hêja hûn bi xêr hatin bernameya Kurdî hîn dibim. Em îro dîsa di derseke Kurdî de, di derseke nû de em li pêşberî we ne. Em ê îro dîsa li ser biwêjên Kurdî bisekinin. Berê niha jî di sê bernameya de em li ser vê mijarê sekinî bûn. Bi rastî ji ber ku mijareke gelekî girîng e em li ser disekinin. Hevalê me jî li hêviya me ne, li vê derê li benda me ne. Hûn bi xêr hatin. Çawa ne? Baş im. Baş im, Xwedê ji we razî bê. Spas dikim. Belê me got çi? Me got em di dersa borî de li ser biwêjan sekinî bûn. Me got gelekî girîng in jî. Me gotibû hûn jî li ser we hinekî bixebitin, hinekî lêkolînan bikin. Bi rastî ku însanek di zimanekî de biwêj û em bêjin gotinê pêşiyan baş nizanibê, ti care nikarê wî zimanê hîn bibê. Yanî tenê bi maneya ferhengî mirov zimanekî hîn nabe. Belê êdî em ê îro jî li ser biwêjên kurdî bisekinin bi hev re. Biwêjên kurdî. Belê me got taybetiyên biwêje hene. Yanî biwêj me got di nav ziman de ji ber xwe derketine û piştî demeke dirêj em karin bêjin di zimên de cih girtine. Yanî di rojekî de biwêj zû bi zû çê nabin. Bi hezaran salan belkî di nav gel de hatine gotin heta belav bûne û heta îro jî hatine û însan va bi kar tînin. Me got du peyv an sê peyv an jî ji dua bêhtir belkî carna deh peyv maneyekê îfade dikin. Lê belê em karin bêjin bi rengekî xweşik. Ez ê mînakekê bidim dîsa ez ê ji we hineka bixwazim. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin ta bi derziyê vekir. Ta bi derziyê vekir. Belê maneya vê em karin bêjin ya bi rastî heye. Maneya vê ya rastî çi ye? Bi tirkî dibêjin îpî ve an jî îplî îne dengê çirdî. Ne em vî maneyê em karin bêjin maneya rastî ye. Maneya vê ya rastî jî heye. Wextê ku em zarok bûn belkî tê bîra we jî berê ev mekînê dirûnê tune bûn. Însana çawa dikirin? Bi derziyê, bi derziyê cilê xwe didirûtin. Êdî însanê ixtiyar jî Yani dê û bavê me an jî kal û pîrê me jî tam ew qulke derziyê xweşik nedidîtin. Digotin kef xêra xwe vî tayê de vî tayê bi derziyê vekin. Ew jî wezîfeyeke zaroka bû, wezîfeyeke girîng. Zaroka ew ta derziyê vedikir û êdî dirûn çêdibû. Ev maneya wê rastî ye. Îdî em bi mecazî jî maneyeke vê em em bi kar tînin. Ji bo çi? Ji ber ku tiştekî ji serî heta dawî em ji yekî re eşkere bikin, Em vekirî ji yekî re bêjin, em dibêjin filan kes ta bi derziyê vekir. Yanî her tişt got. Tiştekî dizî nehişt, tiştekî xef nehişt. Ya bi tirkî dibê çi? Dibê her şeyi açıkladı. Vî şeklê em kar bê. En ince ayrıntısına kadar. Belê. Bêjin çi? En ince ayrıntısına kadar. En ince ayrıntısına kadar. Anlattı. Mamoste ji vê derê ta çi ye? Ta îplik. Em binivîsin wa peyva jî we divê. Lê em bi rastî em dibêjin çi ta. Ku em bêjin ta maneya wê tê guhertin ne? Divê em rast bixwînin. Dibêje ta îplik em binivîsin. Ji hêla me dê derzî. Îplik ji ji çi re dibêjin derzî? Nabêjin derzî, dezî. He dezî. Erê çê dibe hinekî. Belkî li gor herêma tê guhertin. Lê bi rastî em karin bêjin derzî ye. Heta em karin bêjin terzî jî ji vê derê tê. Terzî jî ji vê derê tê. Yanî bi derziyê kar dike terzî. Na em dibêjin terzî. Derzî jî dibêjin îne. Îne ta me got îplik. Wextê ku dibê ta ew jî nexweşiyek çê dibe. Ne manaya tê. Mesela bê ez tayê ez girtim. Yani ez nexweş ketim. Laşê min cemidî. Çima anlamda mı kullanılıyor? Laş wextê ku laşê insana tê cemidê û nexweş dikevin. Bi wê re ji wê re em dibêjin ta girt. Tayê ez girtime. Lê belê em nabêjin ta, li vê din dibêjin ta. Ta bi derziyê vekir. Yani her tişt got. Her tişt tiştek nehişt. Her tişt eşkere got. Yani mesele eslê meselê ji me re got. Belê dixwazim hûn jî bi wêjekî bêjin mînakekî kî kerem ke muhbet. Tu li beriyê pirsa siwara dikî. Tu li beriyê pirsa siwara dikî. Tu li beriyê pirsa. Swaran dike. Belê, em karin bêjin berî hûn zanin ku dire? Berî ji bo deşta Qoserê ya Qiziltepe belkî dibêjin ji bo wê ji wê herêmê re tê gotin berî. Ne weye? Yani ji wê herêmê dibêjin berî. Dibêjin qey di zemanê kevin de zêde swar va dire hene. Ne weye? Ew swarê belkî yê alayê dibêjin çi? Alayê Hemîdî ye. Li wa dire ew şer dikirin an jî perwerde didîtin. Qey zêde li wa dire swar hene. Êdî ji bo çi dibêjin tu li beriyê pirsa swaran dikî? Ji ber ku tiştek kerem tiştek pir be. Pir zêde be ne? Yani mesela tu çi ku dirê em bêjin tu çi çi firine nan tu çi firine nanekî bi manan heye dibe wa tu li beriyê li pirsa swara dikî yani hecî çiqat tu bixwazî zêde heye yani ji bo tiştekî ku zêde hebe em jê re dibêjin çi tu li beriyê pirsa swaran dikî. Bêjin çi? Çok olan şey için söylenir. Çok olan şey için Mamoste söylenir. Bi Tirkî yani bi Tirkî çi ye Meriye? Hani lafını mı yaptın anlam lafını mı yapıyorsun anlamında. Yani na yani o bêjvena pir mesela çawa em karin bêjin yani bundan bol ne var? Bêjin bi Tirkî. Em karin bêjin wê maneyê. Yani pir heye. Pir heye. Ha yani wek ku bê mitala neke. Elbênekê pir heye. Belê. Mamoste dinya li dinyê çavê gor li mîhê. Dinya li dinyê çavê gor li mîhê. Hem bir şeyden asla vazgeçmemek anlamında. He dibe yani ticare jê neqeri ne. Belê dinya li dinyê. Çavê gor li mîhê. Dinya li dinyê çavê gur li miyê. Yani ji bo tiştê ku nayê guhertin em karin dibêjin ne? Yani çiqa dinya were guhertin jî gur ji lê pey miye herê er ji pey nanê xwe çi. Yani insan jî em bêjin çiqa dinya were guhertin jî her û her nan xwarin jê re lazim em karin bêjin. Ji bo tiştê ku nayê guhertin. Gelo ji bo yê ku ehlaqê xwe xuyê xwe naguhere ji bo wan jî belkî ji bo wê jî. Belê ji bo wê jî yani wek bê gur çi ye lih Ehlaqê ew e pey miya dikeve, pey heywana dikeve, ehlaqê xwe naguherê. Belê, mînak kedî, kerem ke. Ser wî û uştaxlî wî yek e. Serê wî û uştaxaliya wî yek e. Belê, binivîsin. Serê wî û uştaxaliya wî yek e. Ştegalîya wî? Ştegalî. Em binivîsin wê jî. Ştegalî. Em karin bêjin söz. An jî konuşma. Yani ev tirî maneya konuşma bi Kurdî pir in. Mesela dibêjin biştegle, biaxive, bipeyve, xeber bide. Gelek çikê wê cureyê bi Kurdî hene. Li herêmekê jî herêma em karin bêjin torê dibêjin biştegle, ştegalî dibêjin. Ji bo peyvê dibêjin ştegalî, ji bo peyvandinê jî dibêjin ştegalî yan jî biştegle yanî konuş. Ştegalî. Mamoste va ji hêla kîja herêmê? Me got torê. Herêma Mêrdînê qismek Mêrdînê heta bigihê em karin bêjin li herê Bota jî ştegalî tê bikaranîn, aliyê Cizîrê jî dibêjin biştegle. Ştegaliyê bi kar tînin. Biştexile ya jî hêra me jî dê bişixule. Mesela şixulan. Şixul cuda ye, ştegalî cuda ye. Yani belkî koka we nêzîkî hev bê. Yani bişixule yani çalış. Lê biştexile yani konuş. Belê maneya we ji hev cuda ye. Belê dibêje çi serê wî û ştegaliya wî yek e. Em karin bêjin ji bo ev biwêjeke herêma Bota ye. Yani çi mana vê? Kerem ke. Wexta ku li ser soza xwe sekinin. He, însan li ser soza xwe bisekinin. Zêde zilamê soza xwe be em jê re dibêjin çi? Serê wî û ştexaliya wî yek e. Yanî ji bo wî soza xwe karê serê xwe bide, karê canê xwe, rihê xwe bide. Belê. Yanî te dî îro ew çi pir nemaye. Wextê ku digotin berê însanê însanekî zilamekî yanî belkî pîrek em tam nikarin weke zilama bin. Wextê zilamekî peyvek got soza xwe de Ku zanîbane serê wî jî jê bikin, ew ji wê peyva xwe nedivegere. Yani ti care soza xwe li erdê nedixist. Ew qasî li ser soza xwe bûn. Lê yê me îro em dibêjin siba ez ê filan tiştî bikim, piştre em dibêjin çiwa te nekir, dibêjin roja dî ez ê bikim. Em heyvekê, mehekê, salekê carna em taloq dikin. Yani gelekî hatiye guhertin. Ji ber wê yekê di herêma me de ez karim bêjim însan ev bi wê jî derketiye dibe bi soza mêrê berê. Yanî weke ku bêj xwe soza îro derew e. Ji ber wê yekê dibêjin çi? Ez soz didim ama ne soza îro, soza mêrê berê. Digotin. Belkî we bihîstiye. Heta Seyid Elî Findikî jî li ser vê malikek nivîsiye. Dibê sozê niha herê herê ser xatirê vê xeberê dibêjin soza mêrê berê ev digire şûna hemiyê. Yanî ew qasî mêrê niha peyvê wan ne peyvê rastî ne, ne ji dil in. Ji ber wê jî dibêjin soza mêrê berê. Belê ê ji ber însanê ku li ser soza xwe sekin em dibêjin çi? Serê wî û ştexeliya wî yek e. Yani bêjin sözünde duran biri. Sözünde duran biri. Dir. Belê. Mînakeke dî kerem ke Cîhat. Şeytan ji dorê çûye. Şeytan ji dorê çûye. Şeytan ji dorê çûye. Şeytan ji dora wî çûye. Belê. Maneya vê Cihat? Paş yek bir mijarkî işte ew hirsa wî falan teriya. Hirsa xwe avêtiye. Yani bêjim sakinleşmiş bir. Erê wî sakîn Paş ew kê yani. Belê wextê ku insan tişekî nebaş dixwaze, dixwaze ku tişekî neqencî bike, tişekî xirab bike, êdî piştî ji wê dev ji wê neqenciyê diqere, em dibêjin çi? Em dibêjin şeytan ji dorayê çûye. Malum e insan bi çi neqenciya dikin xirabiye? Çika şeytên yanî ne? Yani şeytan dibêje filan tiştî bike. Te rica neçet bê ne wala şeytên negotiye ew ji ber xwe dike. Em vê tam nizanin. Lê belê yani niha li dinya me de axlebe jî ew fikra me heye ku em her neqencî şeytên tê em yani şeytên gotiye. Yani jî wextê ku em aciz jî dibin em dibin şeytan dibêje şêmax kê pêr çavê xwe ne. Yani em her tiştê ne baş dikine stû şeytên de ne. Yani ser vê jî te hikayeya dibêjin bê zilamek çûye ku insanek ser bênderê bêndera xwe didêrê dibê wî zilamê bi ser bênderê gotiye şeytan dibêje niha va kevirê vê dê hemiya lê bike kom yani vî zilamî bikuje ew jî dibê ya ma tê çawa biya şeytênkê yani ma ne guneh e piştre qederek derbas dibe dibê wela şeytan dibêje niha çuwalê vî dagire ji gênim û bide piştayeke wîrêke Dibê wele carna mirov biya şeytên jî bike baş. Yani her neqencî em şeytên zanin. Êdî wextê ku insanek baş be em de şeytan ji dora wî çûye û ku ne baş jî be em dibêjin şeytan hatiye dora wî. Yani şeytan li cem ye. Yani jî carna em dibêjin li kerê şeytên siwar bûye. Ew jî bihîstiye belkî ew bihîstiye. Yani niha di rêya ne baş de ye, tiştê ne baş dixwaze. Yani weke ku bê neqenciyê neqencî niha jê tê em dibêjin filan kes li kerê şeytên siwar bûye. Hem kerê şeytên tune ye ne? Kerem ki. Niha li hêlê me dibêjin şeytan ji dora wê çi ye se şeytan tim dorê çax dûye yanî tiştê ne xerab pir dike ye yex neqla nevra tiştê baş dike se dê niha şeytan ji dorê çi ye ew tê li dorê tim digere yanî axlebe li dora wî vê carê çikî tiştekî baş kiriye bêhemdî xwe erê em dibêjin şeytan ji dorê çi ye belê me got çi şeytan ji dorê çi ye Tirkî çawa vegir? Şeytan yanından gitmiş. Şey nabe ne? Bêjin. Bazen güzel şeyler yapar em bir şekli bêjin. Bazen güzel şeyler şeyler yapıyor diyelim. Belê. Mamoste têr ku goşt dixwin nikul xwarin. Têrê ku goşt dixwin nikul xwarin. Erê ka bêj manayê çi ye? Mana wê yani tiştê ku yani biçim halinden belli olmak, yaptığı işinden halinden belli olmak. Yani yani wek em karin vê şeklê jî bêjin yani her tiştek li gora her karekî karê tiştekî li gora wî ye. Yani jî em bêjin Weke vê çi heye? Weke vê di biwêjekê. Belkî tam Türkçe karşılığı olmayabilir. Erê gelek çîk heye. Gelek biwêj an jî gotinên pêşî hene di tirkî de maneya wan nîne an jî yê tirkî hene di kurdî de maneya wan nîne. Yanî weke ku bê çi insanek em bêjin karê zehmet bikê ew bejn û bala bê jî li wî gorê li wê gorê ye an jî teyrê goşt dixwin weke we gotî niklî xwar e yaxud ku niklî rast bê nikare goşt bixwe. Yanî weke bê her tiştekî li gora wî ye. Her karê însanekî li gora wî ye. Em bêjin niha însanê herêma me li ber rojê karin 24 saeta bişixulin. 24 saeta roj tune lê. Lê belê yê ku tu herê ji welatê Ewropa bêne nikarin ewqasî li ber rojê bisekin vî şeklî. Yani her kesekî dibê nanê wa li gora diranê wa ye vî şeklî. Belê wekî dî mînak kerem ke. Ciharek jê kêm e. Ciharek jê kêm e min binivîsin. Ciharek jê kêm e. Dixwazim cihar binivîsim. Cihar an cihûr dibêjin. Cihar çi ye? Deve keran. Çuwal em karin bêjin. Tam belkî maneya wê. Tirkî nîne. Ew ji bo ku hesp û heywanê dewarê mezin çuwalekî dixine stûyê wa de xwarinayê têxinê de xwarina êmê wa têxinê de bi ji wê re dibêjin cihar. Yani ew ku wek bi heywan diçê derekî ne li mal bê ew ciharê wa pêrê ye êm dêxinê de û bi serê heywana ve dikin ji wê re dibêjin cihar. Ji maneya wê çi ye? Ji bo mirovên bêaqilan. Ji bo Belê ji bo însanê gelekî bêaqil. Yanî duheş yanî weke kerekî êdî dibêjin çi? Dê ciharek jê kêm e. Yanî ciharekî jê bê tam bêaqilî. Yanî divê bi maneyê gelek bi wêjeyê kurdî hene. Dibêjin heşa dûrî huzurê bi filan kes kerê çolê ye. Yanî çima kerê çolê yanî gelekî bêaqil e. Bêaqil e. Bi rastî kerê bajêr jî na biaqil e ne. Lê çorê qey Hinek hinek deme bêaqil e. Çêtir bêaqil e. Kerem kir. Mamoste çuwal tor nine? Tor. Tor û çuwal em karin bêjin ne eynî ne. Yanî tor çawa em bêjin ji bo masiya tê tê bikaranîn. Û belkî Türkçesi olduğu için. Qulkeyê ferihin tor ne. Mesela ji bo tor em kengî bikar tînin ji bo masiyan bigirin. Yani qulkeyê ferihin lê çuwal em karin bêjin mesela ard dixinê de genim dixinê de çuwal ew e. Em çal jî dibêjin mamoste ji bo çuwalê. Erê tê guhertin manema a çal çuwal nêzîkî hev e. Erê çê dibê ev ne. Tirkî jî dibêjin çuval. Çuval. Yani tê guhertin nav zimana de. Belê. Wekî dî em dibêjin çi? Dibê dera destê te tê kevê. Dera destê te Dera destê te têkevê nanivîsê. Xelas Em vê dirî na na. Ji ber çi kê bû heman. Têkeve. Lingê xwe jî têxînê. Lingê xwe jî têxîne. Belê. Mana vê kî dixwaze bêje? Dera destê te têkeve lingê xwe jî têxîne. Ling çi ye? Ling ayak. Ayak. Binivîsin we divê. Ling. Li herêm me dibêjin nig. Ning. Belê em jî dibêjin ning. Ayak. Yani belkî bacaq em bêjin rast rastir çêbê. Çunku ayak em bêjin pî û hemî tema tev de em bêjin bacaq em bêjin ling. Der. Ku dirê? Dera. Der yer yer. Bêjin Der jî û cih jî dibêjin yer. Der yer. Were vê derê. Yani buraya gel. Dibêjin li ku derê? Li ku derê. Belê. Belê me got çi? Dera destê te têkeve lingê xwe têxîne. Mana wê? Yani bi Tirkî em bibêjin, dibêjin bi elinden geleni ardına koy. Erê. Elinden geleni geleni ardına koyma. Belê. Yani ev nake em insana bêminet dikin ne? Ji bo tehdît yani yek filan te tehdît dike dibe ez ê filan tiştî bikim ew dî jî dibêje yani tu bêminetî. Yani tu çi dikarê bike yani dera destê te dikeve lingê xwe jî têxîne. Belê kerem ke. Behr bi devê kûçka heram nabe. Behr bi devê kûçka heram nabe em karin bêjin Altın yere düşmekle değer kaybetmez anlamında değil mi? Na belkî nêzîkî vê lê tam sedî sed em nabêjin belkî ev e. Yani di nav gelek tiştê baş de tiştekî xirab hebe ew hemiya nalewtêne, hemiya xirab nake yani. Em bêjin nav artêşekê de leşkerekî pîs hebe ew artêş pîs nabe bi vî rengî. Yani ev ji bo piranî û hindikiyê hatiye gotin. Yan jî di çuwalekî pîvaza de yeke xirab bûyî bê hemî xirab nabin. Yani bi vî rengî. Yani yeke pîs hemî tiştê baş pîs nake vê manê. Kerem ke. Ez jî mînakê bêjim. Kerem ke. Kî ye bixwe, kî ye li xwe bide. Kî ye li xwe bide. Belê. Kî ye bixwe. Kî ye bixwe û kî ye li xwe bide. Belê. Em vê kîjan manê de dibêjin? Me dikare bêje yani kim yiyecek kim bakacak değil mi? Vî rengî yani em bêjin ji bo tişê gelek hindik tê bikaranîn. Yani mesela zilamek ku diezimêne deh zilama diezimêne mala xwe wa dawetî mala xwe dike ji bo xwarinê diçin ku têra insanekî jî nake. Xwarineke hindik çêkiriye êdî em dibêjin çi kê bixwe kê li xwe bide. Yani ji ber vê em em dibêjin bi rastî yê weke vê jî em karin bêjin pir in. Belê. Dibêjim qey wextê me xilas bû tiştekî min bipirsin heye? Em ê di dersek xwedî de li ser vê mijarê berdewam bikin. Belê, temaşevanê hêja, îro jî em gihane dawiya dersa xwe, dersa kurdî hîn dibim. Bi rastî hê bi wêjê me mane lê belê wextê me xilas bû. Em ê di derseke dî de dîsa li ser vê mijarê bisekinin. Heta bernameyeke dî bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.